Şehîd Hisên hema heta tu bêjî feqîr bû, muhterem bû, miskîn bû, bêbela bû. Zarokiya xwe heta niha jî, heta vê saetê alem jêr tefa bû. Çima ne tu meş nayê me wek ez birî me belkî deh meşakilê me hebû, piçikî cira min nexweş bû ya biranî Hemiyê. Yanî nêv aîlê Hemiyê de wek Şehîd Hisên nebû. Ne tu bijî birayê me şehîd ket em wesfî nûga bidin an vir de. Ji her kesî sual bike jê rol bijî. Wellahî feqîr bû, xwend heta sefa heştê jî çû medresê û vê taliyê kar ma karê jiyanî kir. Hisên gelekî yanî jîr bû, zana bû, nerm bû, rehet bû. Nihayê me em xwe hema bêje her tişt em holê û em ne wek me wek wî yanî çi ba tu cara meşakilî û kesê re nebû ne malê de ne aîlê de ne nêv mala mamê me hene pizmamê me hene em bira hene yanî nê me her du aîla de wek wî nebû yanî feqîriya xwe de karê xwe de bêhnayî fire te karî jê re çi bêjî jî pê az nebû. Xwedî baş bû bêhnayî fire bû. Şixulker bû. Bi zarokê xwe re heval bû. Baş bû. Kesatîkê hevalê Hisên em navê kiribî navîna Hisên Xito bî bavê Cûdî. Bi rastî jî hevaltîkê Hisên du sala hevaltiyê bi hev re kir. Hevaltîkê çawa bû? Rastî jî wek dibêjin rihê hevaltiyê, rihê şoreşgeriyê, rihê em dijîn welatparêziyê, rihê weteniyetê rastî bi hevalê Hisên re gelekî hebû. Hisên daîmen jî nefsa wîna de nefsekî biçûk bû. Nefsa wîna daîmen jî mutewate hebû ji hevalê xwe re û daîmen jî dixwast nêrînê hevalê xwe bigire û bi serê xwe tişta neke, daîmen jî kêleka hevalê xwe de bî. Em bijîn xweşiyê nexweşiyê de hevalê Hisên daîmê jî rastî jî dilê wî na ser welatê wî na têşa, dilê wî na li ser zarokê Kurda têşa, dilê wî ser axa wî têşa. Însanekî girêdayî axa xwe bî, gelekî girêdayî axa xwe bî. Ji ber vêna jî me zêdeyî du sala me xebatekî me bi hevdu re da meşandin wek hevaltîkî me bi hevdu re da meşandin nava vê xebatê vê civakê de. Ji bo navê civakê jî rastî fidakarî dikir. Fidakariya wî jî 24 saeta ser lingê xwe bû. 24 saeta dixwesta kar û xebatê xwe yê yanî rojane bixê bixê 48 saet. Ti car jî nedixwest yanî şev werê tim û tim dixwest xebatê de bî. Dema karê wî na xebatê wî na hebû nediçû malê. Gelek caran me jê digot Hevalê Hesên karekî heye rû diçe malê bûye. Digot heval ez ê bêhna xwe re biçim malê. Dayê me jî xebatê hevalê Hisên di xebata saziya wî de bî, xebata kar û xebatê wîna de bî, ji bo gel bî, xizmeta gel dikir. Tim û tim parastina gel dikir. Tim û tim di rihê hevatî de di kêleka hevalê xwe de disekinî ji bo karê parastina hevalê xwe bike. Bo navê civakê hevalê Hisên her dem jî dixwest pêşengiya vê civakê bike. Dixwest destê xwe bixe destê hevalê xwe de ji bo kar û xebatekê. Welatparêzî me got, jiyana vî keda va şehîda, keda wa hezarê qehremanan li ser vê xwînê hatî rijandin, dixwest parastina wê bike û ji bo ew şehîd bêje ew şehîd rehet gora xwe de serê xwe deynin ino însanê şûna wa de însan şûna wa de mane xwedî keda wa û xebata wa derkeve. Bi rastî Hisên hevalekê wilo bî. Hevalekê em çiqas wesfê hevalê Hisên bidin, bi rastî hevalê Hisên wesilindanê wî na, şexsiyê wî na, hevaltiya wî na re bi rastî jî em ê nekan heqê wî bidin de. Tim û tim heval Hisên yanî ti ca xwe ji kar nedida alîkê. Her demî jî ji mirinê neditirsa, şehîdbûnê neditirsa. Dixwest her demî jî di pêşiya hevalê xwe bê. Rastî jî hevalê Hisên hevalekî wilo bî. Heta giha asta şehadetê jî, di şehadeta wî de jî bi rastî jî pêşengiya me kir, pêşengiya vê miletê, pêşengiya vê civakê kir ku ev miletê henê şehîdbîna hevalê Hisên bi rastî derket ser linga. Bi şehîdbîna hevalê Hisên gel yekîtiya xwe ava kir. Bi şehîdbîna hevalê Hisên ez bijim hêdî her kesî ne ku ev kî ya ne kî ye. Hemî xwedî şehîdbîna hevalê Hisên û hevalê wî na her 11 hevalê şehîd bireketîn xwedî vê karê û xebatê wana derket. Hêdî milet hêdî ji mirinê netirsa. Hêdî ku piştî va hevana na va heqa şehîd û va keda hanê yanî em dikarin bêjin yekîtîka gelê Kurd hate avakirin, yekîtiya vî miletî hate avakirin, milet hî hate rêxistinkirin. Û Hisên însanekî şexsîkê wilo bî û giha asta şehadetê jî û şehadekê şehadeteka bi serbilindayî jî rasî çû.